Belê temaşevanê ja li ser rewşa siyasî û rêkeftina ku di navbera Rûsya û Tirkiyê de hatiye îmzekirin, ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Birêz Abdurehman Apo. Dem baş birêz. Baş tu bi xêr bî înşallah. Rêkeftina Amerîk rêkeftina Tirkiye û Rûsyê hûn çawa dinirxînin? Tu bi xêr bî înşallah. Rêkeftina Tirkiye û Rûsya yani ew berdewam ji rêkeftina Amerîka û Tirkiye re. Ew jî vedigere peymana Adanê. Gor baweriya min sala 1998 peymana Adanê ew heq dide Tirkiye ge sînûra xwe bi tevre Sûriyê yani bi Kurdistana Sûriyê re hemî biparêze. Ev tadîlat in ji îtîfaqa Adanê re bi qinaetê min, baweriyê min. Rûsya kir û hînê berdewam bike jî. Belkî hîn tiştên ecer derkevin, tiştên nû derkevin wê tadîlat gelekî têkeve lê belê tiştê dewletê mezin, gewre li hev dikirine ew ê bimeşê. Ew rekeftin di berjewendiya kê de ye? Kîjan alî bêhtir wê sûdê faydê jê bibîne? Tedî li holê çar dewlet mezin hene li dawiyê astanga Sûriyê, astengê Sûriyê. Amerîka heye, Rûsya heye, Tirkiye û Îran. Ew jî niha tiştê çêdibe Sira el-Meşarîa. Sira el-Meşarîa di nav berê vê dewletna de. Yani Meşrû el-Faris ew el-Hîlal el-Xesîb ew proja Faris xelas bû, întiha bû. Îranê ket radeyekê sekînê di wir de. Dû re proja Osmanî tê, ew proja Tirka tê, ew Turaniya Tirkiyeyê tê. Ew jî ê bi serî bibe. Du ra jî projeya navdewletî û projeya netewa Kurd tê. Yani ev hîn hîn ne venebîye ji ji projeya netewî Kurd re ew were holê. Lê bêtir ê niha haliyen ê fêdê dibînê, sûde dibînê Tirkiye ye. Tirkiye zêdetir dibînê û ji ber ku di meydanê de ye jî û karê xwe yê siyasî jî bêtir ew yani dest xava wî niye. Baş e birêz Abdurehman, yani li gor rêkeftinê divê qesedê 30 kîlometr paş ve vekişe. Wê berê xwe bide ku derê yanî ji herêmên kurdî wê derkeve, wê berê xwe bide ku derê êdî karê qesedê wê çi be? Tu zanê ber ji berê de ev peyman wilo e. Yani heta si kîlometr li dirêjiya 400 kîlometr, 400 û tiştkî kîlometr ev Tirkiye daxwaz dike û wilo jî dewleta wilo jê re semihandî û kirî. Bi rastî Qesed nema, rêveberiya Xoser jî nema. Di sêzdehî heyvê de, di vê mangê de derbas bûye, tiştê navê xwe rêveberiyê Xoser û Qesed nema. Ew leşkerê dixwe hemî Feyleqil Xamis, ew feyleqê pêncê. Ew rêveberiya Xoser jî ew rejîm hat. Jêr navê feyleqa pêncan li di artêşa rejîmê de kar bikin. Belê. Ew nema arta qesed. Gerek ev ev gotinê qesed û û nizam çi gerek bi kar nînin. Ew feyleqê pêncê bi kar wînin. Ev giştik cilê xwe dînan cilê berê lê dibê qesed û yepeke û nizam çi cilê xwe dînan û cilê rejîmê li xwe kirin. Ev biye yani ev biye di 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 manatiqê Kurdî de di Kurdistana Sûriyê de. Baş e. Birêz Abdurehman tu jî bi xwe xelkê Efrînê yî û Til Rifat nêzîkî Efrînê ye em karin bêjin. Qesedê li wê derê jî heye Til Rifat e me wek dibên herêmên Şehbayê ne. Heman sînaryoya ku niha te behs kirî li wê derê jî ew ê were bêcîkirin yan çarenivîsa qesedê li wê derê wê çawa be? Em dibînin Kurdistana Sûriyê ji sê beşa çêdibe. Kobanê û Efrîn û Cezîr. Wilo dibêjin Kurdistana Sûriyê. Efrîn vê Cezîr nabe, Cezîr jî vê Kobanê nabe, Kobanê vê Efrîn nabe. Ev dibê hemî cografiyê xwe dibê Kurdistana Sûriyê. Tiştê ê dibêjin yanî mixabin yanî ew nav lê dikin Rojavayî Ferêt û Rojhilatî Ferêt ev dibê Kurdistana Sûriyê. Bes em karin bi kar bînin, ew tiştê li Til Rifatê çêdibê, li tiştê li Minbicê çêdibê, nefs wek wa li li Serî Kanî jî û li Girê Spî wê li Kobanî jî çêbê û li Gidera çêbê. Tiştê dewleta li hev dikirî ew ê çêbibê. Hine tiştê wela peymanek dînane û îro rêkeftin pênc roja dirêj kirî, rêkeftinê agir bestê. Pênc roja dirêj kirî, şeş roja dirêj kirî, lê dawiyê yanî Xwedê miletê Kurd bixefirînê ji ji tiştê pê de. Planin gelek mezin in li pêşê miletê Kurd. Ew jî çi qanakokî û sira hene a Sûriyê, astengî Sûriyê di xîlalê. Heşt sala de gî neqilî çû Kurdistana Sûriyê. Hemî nakokî û hemî sira gî li Kurdistana Sûriyê dibe. Ti Rifat û Munbic tiştê li wir bibe nefs li serî kaniyê jî dibe. Bi qenaetê min. Yani heman Fafîn ew cihên ku derbederên Kurd tê de derbederên Efrînê ew jî wê li xwe bigire. Belê. Rêkeftin. Na ew niha tiştê heye ew rejîma Sûriyê pasêd kesk hazir kirine ji bo kesêd penaber ê Kurdêd Sûriyê ew Kurdêd Kurdêd me yê Efrînê li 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 Şehbayê ew pasêd kesk hazir kirine ekê wana lêkin berivê wana bidin derkî nenas. Bila hêviya miletê me bila hebe vegere Efrînê. Vegere xakê xwe. Çi bikin? Divê ew derbederên kulwer yani li gorî netewên yekgirtî. Ew dixwazin winda bikin. Gelê Kurd li derê ê mayî jî winda bikin. Berê wana bidin ber ber deriyek nenas û ê herin winda bibin. Bi rastî dibe miletê me xweş xwe hebe, vê yekê ya jî hebe berê xwe gekê bidê, ger gekê derkeve ji Şehbayê bila berê xwe bidê Efrînê. Ew îhtîmal e ge em li ser xakê xwe bimînin, ge mirinek û mandinek hebe bila li ser xakê me be. Yanî rê ji wan re nehatî vekirin ku berê xwe bidin Helebê jî. Ji ber ku em zanin Na na berê wan dane ber derkî nenas. Helebê jî hene. Dane ber derkî nenas. Îhtîmal e ge ge yanî bi çi de bi kûraniyê de bibin. Bînin rojhilata Çemê Feratê. Na ne rojhilata Çemê Feratê bibin derek nenas. Divê niha çi bikin? Ew derbeder yanî vegerin Efrînê, vegerin Yani bangê me bangê millet bangê me milletê me Kurd a li Şehbayê. Bila haş xwe hebin. Bi rastî planek mezin e tê de Tirkiye jî heye, Îranê jî heye û nîzam jî heye. Êkê wana bidin bibin deverek di kûr de di kûr de yani belkî ber Hemayê bê, belkî ber Der'ayê bê yani ew tişt kûr e. Erê tiştê xuya tine bes pas hazir kirine, amade kirine pasê kesk êkê wana lê sîwar bikin bila nerin. Ew bila nerin vegerin Efrînê li ser xaka xwe gimirin man li ser xaka Kurdistanê li wi derê bimirin. Baş e Birêz Ebdurehman, doza Kurdî di vê rêkeftinê de, rêkeftina Tirkiye û Rûsyê wê were parastin, doza Kurdî wekû doz. Bi xwedê test tişt bi dest me de nîne. Bi tez bi tev encuma dest Encumana Niştimanî Kurdî te dî. Yani hemî rewş li Sûriyeyê ketî nav lepê Emrîka û Rûsya û Tirkiye û Îranê. Ew li hev di dikin, ew li hev di nakin. Di wê pêlanê de di roja îro de belkî yani merhele qerebaliq bê, merhele windabûn bê lê di pêşerojê de, di pêşerojek nêzik de, di pêşerojek nêzik de proja me û a nav dewletê rastî hev ditê. Yani proja netewî Kurd rastî proja nav dewletî tê. Bi rastî bila em miletê Kurd li xwe em xwe bigirin, li ser xakê xwe bimînin, çiqas zor û zehmetî çêbibe bila em bikişînin, bila em penaber nebin, lê di pêşerojê de gor hewadanên cenabê serok dike li tev Amerîka û li tev Tirkiye û li tev Rûsya û li tev Yekîtî Ewropa înşaellah pêşerojek filaze ji miletê Kurd re. Yanî rola enekesê tu jî bi xwe serkirdeyekî PDKSê. Na na tişt bi dest enekesê de bi dest Yani eger heye rola xwe di pêşeroj de hebe. Di pêşeroj de heye wê înşaellah pêşmergê di me pêşmergê di roj ê rolek wana jî hebin. Di mantiqê ê dibêjin yanî mantiqa emnê bes mantiqa emniyê ye ew, ew mantiqa emniyê ew îtîfaqa Adanê ye. Lê di pişt re înşaellah rola me hebe ê encûmanê jî hebe û ê pêşmergê di roj ava jî hebe. Herêma aram kir, herêma ewleh. Ew herêma ku tê behskirin mantiqa emînê wê ji Girê Spî heta Serê Kaniyê be yan eger hebe em bêjin Kobanê û heta Dêrikê li xwe bigire. Em li bendê bin va şeş roj in ê were şeş roj in dû re jî agirbest e. Agirbest wê dawî were. Dû re bi dawiyê were. Çavê Tirkiyê ne bi tenê li Kurdistana Sûriyê ye. Çavê Tirkiyê wek dijminekî li miletê Kurd dinêre. PKK û PYD dike hicet. Ew berê xwe li sînor e. Ew berê xwe li Îbrahîm Xelîl e. Ew berê xwe li Til Eferê ye. Ew berê xwe li Mûsilê ye, li Şengalê ye, li Xanqînê ye, yani heta Kerkûkê derê. Ew berê vê jî wezîrê derve wezîrê bergiriyê Tirkiyê daxuyanîk derxist û ser malpera xwe jî bela kir ku Tirkiye çi daxwaz dike û Tirkiye ê wê bişopîne. Hin herêmên başûr jî tê de wê jî bişopîne derbike. Ev dibe em Kurdistana Başûr, em haş xwe hebin, bi rastî em amade bin ji her tiştî re. Penaber. Bi rastî tên ala esas li ber sînor biskinin, penaberê me derbas bûn. Wê hejmar jî bigîne belkî yani hesab kirine li gor dewletê nav dewletî tiştê di dûr 250 hezarî. Ew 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 hejmarek gelekî mezin û zor e. Gerek em ha jî hebin vê tiştî. Berî Birêz Abdurrahman ew jî yanî kiryarên grûpên çekdar dibînin di niha di bultena me de jî hat. Me dît ku çawa ew sifkatî bi wê şervana Kurd kiribûn. Me dît ku çawa li Efrînê bang dikin dibêjin em ê bi serjêkirinê werin we. Xelk ji wan kiryaran direve Birêz Abdurrahman. Bi rastî ew dijmin e, ew dijmin e, murtezeq in, ew kesin nandûz in. Bi Tirkiyê re hatine, hewaldan dijatiyek miletê Kurd dikin. Dibe ew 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 grûpê di Sêdnayê ne. Ew grûpê di hepsê Tirkiyê ne. Me re çi çi teweqqa dike ji wan e? Ew ê milet şerjê bikin, bikujin, dijatiyek di zikê wan de çandine, kînik çandine zikê wan de derheqê miletê Kurd. Dibê ev dijminê we ne. Miletê Kurd miletek aştîxwaz e. Lê belê ew tiştê tiştî fehm nakin. Lê em jî wexta em li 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 cihê xwe bin, em li warê xwe bin, em dernekevin, ew texîrê demografî Tirkiyê ê ji xwe re dişopînê û ji xwe re dike ber balê xwe li erdê dikevê. Ew tiştê gropê çekdar hatine şer dikin, miletê Kurd dikujin û û temsîl bi bi laşê wana dikin. Ew karayê jî rawestê. Lê wexta ku em birevin yek û yek yek birevin bi rastî yanê ê dijwar bê. Baş e. Derbarê pişniyara Elmanya û şandina 40,000 serbaz ji bo herêma aram yanê duh îxtîrah kiribû, pişniyar kiribû heta çi wateyê, heta çi asê wê were cîbicîkirin ew pişniyar? Bi rastî te dî a dewletê mezin li hev dik kirine hewê bibe ez dibêjim. Berê giya Amerîka xwe derxist olê, dû ra jî Rûsya, dû ra jî Yekîtiyê Ewropa ye. Ez dibêm belkî ev pêşniyarê Almanya der dikeve di wê halê de. Di yanê di planê navdewletî de. Di pêşerojê de înşaellah pêşerojê de Yani eger heye hêzên hêzên navdewletî herêma aram li wê derê serpêştî Ew ew em dixwazin ew bê û wilo jê bibê. Tirkiye bi tenê nêlin bi serê xwe. Tirkiye dijatiyê xwe bêle kir di dijî miletê Kurd e. Ew Tirkiye bi serê xwe nêlin. Bi rastî ez dibêjim Tiştê ji Seddam Hisên re di 91 de kirine, ê xistin Kuwêtê û ji wir jî derket sirguna miletê Kurd çêbû bi milyona derketin çiya. Li wê li Kurdistana Rojava ê dîsa wilo bê Kurdistana Sûriyê Erdogan ket erdê Kurdistanê bi rastî jî ew fexik e ji Erdogan re tiştkî din wînin serî. Dê re jî Hezret Teyaran jî çêbibe ez gor baweriyê min. Gur plan dimeşê, Hezret Teyaran jî çêbibe, wê xutûtên erd jî dakevin ji miletê Kurd re û Kurdistan jî were paristin. Baş e birêz. Bin hîmayek dewlî de. Hin hin deng hene, hin alî hene dibêjin ku eger heye bihevguhertin, muqayadak navbera Şerq Furat û Idlibê de hebe. Tiştekî wiha hatiye holê. Bi rastî hemî Sûriyê tê bazarkirin. Bazarê dawiyê ji al Sûriyê gî li bakurê Sûriyê, li Kurdistana Rojava ye, li Kurdistana Sûriyê ye. Hîn diçeliqê. Bazar dibin. Hîn niha ne nesekîniye. Lê bi rastî di pêşerojê de ê bêle bibe. Niha Idlib muqabilî Cezîr û Kobanê ji Kurdistana Sûriyê ye. Niha wê tişta tê bazar kirin. Lê Yani eger, eger heye bihevgartinek hebe. Heye, heye. Ev tişta heye û rûdinin. Wekû çawa Ğota û heta rejîm, heta rejîm û Tirk li hev de rûdinin. Rejîm û Tirk li hev de rûdinin. Baş e birêz çarenivîsa herêmên Kurdî piştî ku ev molet bi dawî were yanî doh 150 demejmêr hatibûn çarenivîs çi ye eger heye şer rû bide eger heye em bêjin aramiyek çêbibe çarenivîs wê çi be? Bi Xwedê ev ez dîsa jî dibêjim dewletê di mezin li hev dikirine di 2013 de Li hev dikirin ji bo ev Kurdistana Sûriyê te dî memer memer amin jê re dibêjin ew Hilal el-Xasîb ew çi jê re dibêjin ev ê xistibû Tirkiyê ber çavê xwe û û Amerîka jî ê xistibû ber çavê xwe û Rûsya û Îranê jî kiribû ber çavê xwe. Lê dawiyê Tirk di sînor de ew Tirk dibînê yanê Tirk dibînê. Lê bi rastî di pêşerojê de ez dibêjim ew agir pes yanê ew piştî şeş roja nas kinê. Dîsa jî mixabin dest bi şer bike gi çi bibe ê dîsa jî Tirk ê bi şer bike. Baş. Gelek spas birêz Abdurrahman Apo. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna. Wey saxbe, silame ser çava.